nas nabin wallah te mêrî. Wallah te mêrî. Kurdistan, Kurdistan. Bejî. Değerli arkadaşlar lütfen. Îro ke xweyî derketina we ya Rojavayê, gelê Rojavayê em pîroz dikin. Rojane ser gelê Rojavayê şerekî qirêj, komployekî bêehlaqî heye. Ev komplo bêehlaqî destê devletên netewî tê kirin. Em vê zihniyetê baş niyasın. Ev navnetewiyên îro ke gel Daişê, gel IŞİD'ê ittifak kirîne. Ev ittifaka qirêj dûrî insanetiyê ye, dûrî mirovahiyê ye. Gelê Rojava çawa 2004 da ew wehşet, ew IŞİD'ên barbar têk birin kirine bin axê da îro jî vê hêzê, vê quwetê ve tê Daişê pêk birin. Ew keziyên têne birîn berxwedan têkoşîna gelê jinên Kurd e, rûmeta jinên Kurd e. Vê hê baş bizanin. Ew keziyê hûn dibirin dê bike werîs kevte qirka we. Hûn dê fetisin, hûn dê bê nefes bimînin. Lê ew jî dizanin 10-15 sal beriya niha li Rojavayê bi pêşengiya jinan çawa ku şoreşek pêk hat, aniha jî jinên Kurd, jinên Rojavayê berxwedanekî mezin dimeşînin. Niha jî dîsa êrîşên xwe li ser bedena jinên Kurd, li ser bedena jinên têkoşer dimeşînin. Bedena hevalên me yên jin yên şervan li ser sê çar qatiyan da diavêjin jêrî. Dîsa hedefe wan bûye keziyên jinan. Ew jî baş dizanin ku keziyên me sembola têkoşîna jinên Kurd e. Ew jî dizanin li her kêliya keziyên me de bîra jiyana azad heye. Ew jî dizanin li nav vê nasnameyê de, di nava vê sembolê de nasnameya ya jinan ya azad heye. Ew ên ku talîmata xwe ji çeteyan distînin, we jî dît li Kocaeliyê hevalek jin binçav kirin. Dîsa wekî we jî dîtin bi pêşengiya rêveberiyên xwecihî bertekdayîn wekî kampanyayek hat dameşandin. Li ser dîwarên şaredariyên me bi nivîsa Jin Jiyan Azadî û bi wêneyên keziyên me hebûn. Keziyên me bibin tirsa çeteyan, wê keziyên me bibin tirsa dagirkeran. Ez dîsa we bi rêzdarî silav dikim. Dayikên hêja, dayikên Serhedê leheng, yên qehreman ciwanên şoreşger, yên welatparêz. Gelê me yê Kurdistanê ye, yê Wanê û Mixêrat in. Ser serpil, ser şavan ya hatin. Silavûn hezkirinên welatparêzî ji Hesekê, ji Qamişlo, ji birayê me, ji hevalên me, ji dostên me û ji berxwederên me, ji gelê me yê Wanê re, ji gelê me yê Kurdistanê re ji we re heye. Ji Hesekê, ji Qamişlo heta Wanê silav ji we re, silav ji we re, silav ji gelê Wanê re. Me roja ewilî, me roja ewilî vê vê îktîdarê, vê dewletê û HTŞ'ê me hişyar kir. Me got Rojava ne tenê Rojava ye. Gelê me Rojava ne tenê gelê Rojava ye. Serhed e, Dêrsîm e, Botan e, Rojhilat e, Silêmaniyê ye, Hewlêrê ye, Kurdistanê ye, mayê Kurdistan li ser piya ye. Em ê li vana li erdê bêxin. Bawer bikin em ê zîhniyeta HTŞ'ê çawa me li Kobanê DAIŞ'ê li erdê xist, em ê HTŞ'ê jî li erdê bêxin û ew ê ku piştgirî dide wan em ê wan jî li erdê bêxin. Keziyên jinên Kurd li Kobanê îşî de li erdê xist. Keziyên jinên Kurd wê HTŞ'ê li erdê bêxe, wê textê wan, bextê wan jî li erdê bêxe û yê ku piştgirî dide Anqerê yê wê textê wan jî li erdê bêxe. Her bijî gelê Kurd, her bijî jina Kurd, her bijî ciwanên Kurd. Peyama gelê me Rojava ev bû. Peyama gelê me berxwedanê Rojava ev bû. Gotin ev bila dinya baş bizanibe. Heta niha em dixwazin bi awayekî nerm tevbigerin. Ji ber ku em dixwazin li ser welatê xwe bi jiyanekî azad û aram bijîn. Em mesele dixwazin bi sulh çareser bikin, bi aşîtiyê çareser bikin. Lê bila baş bizanibin, bila yên bêxîret, dewletên desthilatdar yê ku Kurdan bê statû dihêlin û dixwazin me tune bikin, bila baş bizanibin em li ser axa xwe ne, heger hesabê şaş bikin heta dawiyê, heta dewlameya xwîna solê em ê ber xwe bidin. Peyamê deştinê Gelê hevalan, HTŞ qeyûma Tirkiyeyê ye. HTŞ qeyûma Tirkiyeyê ye û zîhniyeta DAIŞ'ê ye. Zîhniyeta DAIŞ'ê ye. Li Enqerê her roj derdikevin ser televîzyonan û aferîn didine wan. Pişta wan mist didin û hêz didine wan. Ew jî li Rojava Kurdan qetil dikin. Cenazê Kurdan dişewitînin. Kesiyên jinê Kurd jê dikin. Bi teng û topan êrîşên ciwanê Kurd dikin. Êrîşên taxan yên mehleyê Kurd dikin. Li vê derê dibêjin bêdeng bimînin. Rawestin. Em narawestin. Em bêdeng namînin. Em ê heta dawiyê, heta azadiyê, heta serkeftinê berxwe bidin. Siyasetekî minafiqî dimeşînin. Minafiqî min li Batmanê jî got. Ez ê li vê derê bêjim. Bi ereba wan de uyuşturucu tê girtin. Di berîka wan de nasnameya dewletê tê girtin û berê wan ber camiyê mizgeftê ye. Ev ne însan in, minafiq in, minafiq. Ev minafiq in, ev dijminê Kurda dikin, dijminê me dikin. Rojava jî, Sûriye jî dibêje HTŞ nikare Sûriye birêve bibe. Colanî DAIŞ e, nikare Sûriye birêve bibe. Yê ku Sûriye, yê ku Sûriye pêşeroj lê jê re diyar bike hişmendiya Kurd e, feraseta Rojava ye. Rojavaya xweser e, Rojavaya xweser e heta serkeftinê. jî em ê ji vê ji bo vê tekoşîn bikin berxwedan bikin. Gelê me hêja li vê derê li vê qadê seydayê me hene, alimê me hene, melayê me hene, oldar û bawermend, rûspiyê me, dayikê me li vê derê hene. Ev zanîn ku neheq in. Ev hikûmeta Enqerê zane ku neheqiyekî, zilmekî mezin dişeye ser serê me. Lê êdî bi siyasetê me nikare. Kî xistiye seferberê, kî xistiye hereketê zanin. Melleyê xwe, seydayên xwe yê ku bi navê ola Îslamê qirkirina me dixwaze, ku bi ser navê ola Îslamê kuştina me ferz dike. Her roj derkeve do jî, do jî melleyekî wan derdiket digot ji bo Rojava kî dikeve kolana, kî derkeve kolana emir bidina wan teva bikujin. Ji ber vê yekê bangawaziya min ji seydayê me, alimê oldarê me hene bi yek milî, bi yek carî bersiv bidina wan. Heger ola we kuştina Kurdan be, ola me û a we ne yek e. Heta hûn dev ji vê bêxîretiyê bernedin, heta hûn dev ji vê siyaseta şer bernedin wê gelê Kurd, dostên gelê Kurd wê ser piya be. Wê îro hûn herîkin kolana. Ji heft salî heta 80 salî hûn hatin vê qadê. Siheta we xweş be. Kevir lingê we nekeve. Hûn hezar car hemin. Bijî gelê Kurd, bijî gelê Kurdistan, bijî Rojava, bijî gelê Rojava, bijî azadiya Rojava. Çalakiya me rêberê xeliya, bila peywîrdar û rêveberên me bêne li vê derê û gelê me jî neyte provokasyonan. Halkımız provokasyonlara gelmesin arkadaşlar. Eylemimiz burada bitmiştir. Örgütlü ve disiplinli bir şekilde dağılıyoruz. Eylemimiz burada bitmiştir arkadaşlar.